Nûçeyeke cuda ye, çi ye? Bi tementirîn kes li Sûrî Mistefa Mihemed Hemîd ku weke Şêx Misto dihate naskirin, di 131 saliya xwe de li Rojavayê Kurdistanê li bajarê Girê Spî îro koça dawî kir. 131 sal a bi gotinan rehet e lê 131 sal ji xwe re bihesibînin. 131 sal kiribûn. Li navçeya Silûk li Girê Spî li Rojavayê Kurdistanê Mistefa Mihemed Hemîd, Şêx Misto yan jî Ebû Mezyûn dihate naskirin. Îro roja 14 meha danzdan 131 salên xwe temam kirin û dawî li jiyana wî hat. Şêx Misto ji eşîreta Neêm bû, di sala 1891 de ji dayik bûbû. Her wiha gelek serdemên cuda dîtibûn, her du şerên cîhanê dîtine, serdema Cemal Paşayê Osmanî dîtiye û serdema koloniya Fransiyan jî dîtiye û tê de ciwaniya xwe derbas kiriye. Ev jî dîmenên Şêx Misto ne ku di 131 saliya xwe de koça dawî kir.